وەکشان ji hikûmetê geva aliyên opozisyona caran û aliyên beşdarên hikûmeta bingefrehiya herêmiya got nav bi nav vê gevê di berguhê berpirsên partî û hikûmetê re tavêjin û dibêjin eger rewşa xelkê baş neba dê ji hikûmetê vekşin. Yekgirtî û komal heya niha di hikûmetê de beşdarin berpirsên yekgirtî dibêjin ew bêhêvîne piştî serdana Barzanî bo Bexda rewşa welatiyên herêmê baş bibe û çavarê wê ne. Lê eger rewş baş nebû ew rejdin lê ser mijara vekşan ji hikûmetê. Em çûn bo Bexdayê û kirdinewê dergahkanî nêwan Bexda û herêm emelekî peya kirdiwe ki em hikûmete bitwanê çareserî ew giriftane bike. Êmêj bebiyanû nîn. Belkû li hewlayên bo çareser. Xwe kişannewe nekişannewe bibe to derencam baskey. Bu me dezgahekî niştimaniye ye. Ebê ême eger bi manevê xizmetkê to li hikûmeta xizmetkê. Xwe bi asman we xizmet nakirê. لەم دوو مانگا ڕەنگە محاولە بکرێ شتێکی عاجل دروست ببێ. بەرپرسên کۆمەڵا ئیسلامی جودا ji lêdwanên wan yên berê got geva vekşan ji hikûmetê digirin niha naxwazin lê ser pirsa vekşanî yanman li nav hikûmetê biaxivin. Ebdûsettar Mecîd got lê ser behra komal postê wezîrê çandiniyê wergirtiye lê ser Facebooka xwe nivîsandiye û dibêje berpirsin li hember wezaret û destên li cem wan û heya li nav hikûmetê bimênin دێوان بە دەستسۆزی بڕێوە ببن و خزمەتێ بکەن و بەرپرسیارانە لە هەمبەر خەڵکی و حکوومەتێ مامەڵە بکەن. ناو بناو پەرلەمانتاران گۆڕان و کۆمەڵ و یەکگرت و لێ ڕاگەخاندنێ و لە ناو خەڵکی و خۆپێشاندانان وەک چاوەجاران ڕەخنە لە حکوومەتێ دگرتن ڕەخنە لە حەزبین خۆشی دگرن و هەنێک جوان داخوازە vekşanê ji حکوومەتێ دکەن. لێ ئالۆزبوونە ڕەوشە سیاسیە هەرێمێ پێ ناچێ بە vekşanî یانمانە حەزبên سیاسی لێ کابینەیە بنگەفرەها حکوومەتێ گوهارتن بێ سەردەبێ.